Gelo dê pkk çekên xwe çi lê bike? Di destê pkk ya hilweşandî de çekên girîng hene. Bi taybetî bi pêvajoya Rojava re pkk gelek mûşek, dron û çekên menzîlên wan dûr bi dest xist. Dîsa ji ber hevkariya xwe ya bi Heşdî Şe'bî re li Iraqê bûn xwedî kujmekî girîng ji mûşek û cebilxaneyê neqeydkirî. Pkk xwe hilweşand û di merasimekê di 11 Tîrmeha sala 2025 an de çekên xwe şewitandin. Di dehî tebaxa 2026 an de li Tirkiyeyê qanûnek çerçeveyî ya 12 xalî hat lidarxistin ku çekên xwe radestî dewletê bikin. Ocalan li Îmraliyê bi dewleta Tirkiyeyê re li ser çekberdana pkk peymanek çêkiriye. Ji ber vê gelo dê pkk çi bi çekên xwe bike? Rojnameya Yenî Şafak ku nêzîkî AKP'ê ye û bi zardevê agahiyên ji dewletê li ser mijarê sekinî. Li gorî vê rojnameyê pkk dê çekên xwe radestî Wezareta Parastina Neteweyî ya Tirkiyeyê bike. Li gorî vê prosesê, yek, Pêşî Wezareta Parastina Neteweyî dê çekên ku ji hêla PKK'ê ve hatine radestkirin bi raporên MÎT'ê re yên derbarê çekên di destê PKK'ê de berawird bikin ku bikarîbin zelal bikin ka çekên winda hene an na. Du, Çekên konvansiyonel ên ku li gorî standartên NATO'yê ne û çekên parastina hewayî yên nûjen wekî dron û wa tişta dê bikevin nava envantera hêzên çekdar ên Tirkiyeyê de. Sê, Çekên ku li gorî standartên NATO'yê nînin dê werin helandin û ji nû ve werin bikaranîn. Çar, Hin ji çekên mayî jî dê werin firotin an jî bi welatên guncav re werin hevguharîn. Pênc, Dahata ku ji vê pêvajoyê were bidestxistin dê bikeve ser hesaba Wezareta Xezîneyê ya Tirkiyeyê. Pkk xwedî cebilxane û hêzekî leşkerî ya mezin e. Niha ku xwe hilweşandiye ji vê yekê dê kî sûd werbigire? Dê ev hêza heyî çi bibe? Di 19 Cotmeha sala 2023 an de pkk ji çeper û tunelên li Çiyayê Qereçox û dewrûberên Wargeha Mexmûrê vekişiya û ew radestî artêşa Iraqê kir. Hêzên YBŞ'ê yên li Şingalê tev li Hecî Şe'bî kirin û hên jî rêgiriyê ketina pêşmergeyan bo herêma Şingalê dikin. Bi salan e ku pkk pêşmergeyên roj ên rojavayî wek dijmin îlan kirin. Lê paşê wan Hesede tev li artêşa Sûriyê kir û hêzên Sûriyê anîn Rojavayê Kurdistanê. Piştî ku pêvajoya bi Tirkiyê re dest pê kir, wan tunêl û depoyên cebilxaneyê yên li herêma Behdînanê radestî dewleta Tirk kirin. Niha ew amadekariyên radestkirina cebilxaneyên mayî dikin bo artêşa Tirkiyê. Niha hêzên Rojhilat pejak maye di destê PKK'ê de li ser wan bazarê dikin. Lê hê çarenûsa wan ne diyar e ji ber ku behsa yekparçeyî ya xaka Îranê û entegrasyona demokratîk dikin. Yanî pkk hêz û çekên leşkerî yên xwe li ser dewletên Iraq, Sûriye û Tirkiyê belav kirin. Anku radestî dagirkeran kirin, çi sengir û cebilxane radestî Kurdan nekirin. Lê belê ji sala 2019 an heta sala 2024 an rexmê daxwaz û talebiyên pêşmerge ku artêşa Tirkiyê nekeve Herêma Kurdistanê, lê pkk ev daxwazî wekî sebeba şer pênase kir û êrêşê hêzên pêşmergê Kurdistanê kir. Niha piştî ku pkk xwe hilweşandî jî wan ne sengerek, ne çekek, ne rêyek, ne tunêlek bin kontrola xwe de nedaye hêzên pêşmerge. Bi kurt û kurmancî ji bilî kurdan her kesê ji çek û sengerên pkk sûd wergirt.